Ji bo raya giştî seferberiya ku ciwanên Rojava dest pê kiriye em wekî Kongra Star ya Kantona Kobanê beşdar dibin. Ji ber êrişê li ser çiyayên azad êrişê li ser azadî û ewlehiya me ye. Ji ber vê yekê em çiya bi tenê nahêlin, em şervanan bi tenê nahêlin. Ê li ser çiya ber xwe didin ew in yê ku li hemberî zilmê û dagirkerî û faşîzmê serî hildane ewladên me ne û rûmeta me ne. Heta dawî em ê xwedî li Viyana xwe derkevne ta em vê komploya navnetewî ku di serî de Emrîkya û û hemû dewletên Ewropa ku rehniya kesk ji faşîzma Erdogan û Baxçelî re pê xistine û faşîzma û pêşvêniya dagirkerî dikin, em şermezar û nelet dikin. Em dibêjin tu hêz nikare vîna fîna me bişkerînê. Em heta nefesa xwe ya dawî li ger li gel gerîlayê serî çiya bin û ber xwe bidin. Ta em faşîzma Erdogan û Baxçelî têk bibin. Em jî em jî banî hemû jinan dikin di serî de keçê ciwan ref bi ref mil bi mil seferberiyê çiya bibin. Bimre dagirkerî bijî berxwedana gerîla. Bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe, jin jiyana azadî, jin jiyana azadî, jin jiyana azadî. Hîro daxuyaniya me wek Kongra Star vê re radibe sebî gerîlayê li serê çiyan ew êrişa ku Erdogan bi teyaran, topan êrişî hevalê me dike, dor pêş dike ye, dixwaze gerîla û qendîlê bigire. Ew nikane armanca xwe ge û ew nikane ti caran jî îrada me bişkîne. Bangaweziya me ji bo ciwanan. Her kes serê xwe rakin. Her kes bêdeng mala xwe de nemînin. Em dibên hîro şoreş şoreşa me ye, azadî azadiya me ye û ti carî jî Erdogan nikane îrada me pûç bike, îrada me bişkîne. Hîro wek jina Kongra Star hîro li Kobanê hîro em jî bangewaziyê li ciwanan dikin ku her kes seferberiyê xwedî derkevin. Bê deng li hezîra gerîla û serî çiyan bê deng di mala xwe de nemînin. Em dibên bijî Serok Apo û bijî gerîlayê serî çiyan. Wata gerîla wetakî herî girîng e. Wetakî ku zarokê me ê ku xwîna xwe dayî, ê ku berxwedaniya ê me esasî berxwedaniya me ye, ê ku li serî çiyan bê navber mewziyan de girîngiya me, hebûna me, Her tiştî me ew gerîlan in, ew zarokê me serî çiyan in. Bi rastînî di vê êrîşên dawî hane ku faşîzma dewleta Tirk careke dînê xwe bi rêxistin kir, êrîşe li ser çiyayê Metîna, Zapê, Avaşîn dike. Yanî di vê derkê em bêjin li ser astî Rojava te dî timî êrîşî xwe berdewam dikir. Di vê derkê de bi siyasetekî qirêj xwe bi rêxistin kir. Dihat heta nîva alana deverê hane ku em bêjin di bin fikra netewa demokratîk de di vê derkê de hîn zêdetir Xwe pêş bixe hîn zêdetir em bêjin xwe bi rêxistin bike. Êrîşa vê fikrê kir bi siyaseta xwe yê qirêj nikaribû di vê derkê de va em bêjin siyaset va fikra têk biba ji ber bi rastînî fikra hane ku li em bêjin li ser astî Rojava berdewam kir fikra kîhanî pir girîng bû di vê derkê de hemû kesî jî xwe li vê fikrê girt hîn zêdetir berferehtir bû di vê derkê de faşîzma dewleta Tirk xwest vê fikrê em bêjin bixînê. Lê tu carî nikaribû va fikra em bêjin têk biba, hîn zêdetir berdewam kir. Careke dînê em bêjin xwe bi rêxistin kir, siyasetekî hanî herî qirêj êrîşe li ser em bêjin çiyayê Avaşîn kir, Metîna kir. Berî vê jî hemlak dest pê kir, êrîşe li ser Garê kir. Di wê derkê de nikaribû em bêjin li ser astî Rojava em bêjin va fikra bin bixista. Ê careke dinê xwe bi rêxistin kir, êrîşe ser va deverana kir. Lê helbete li em bêjin hêza hana ku li vê derkê ber xwe dida, careke dinê em bêjin li serî çiyan li wê derkê jî bi hêza û qeweta gerîla tu hêz nikaribe em bêjin vîna me wê bişkêrînê. Hîn zêdetir em bêjin gerl û gerîla wê her di bi hevdiranî çawa ku li Kobanê têk çû qêrîja dewleta Tirk faşîzma wê. Yanî xwe bi hemû rengan bi rêxistin kiribû, di bin navî DAIŞ'ê de, di bin navî em bêjin hemû hêzên wekî din de xwe bi rêxistin kiribû, êrîşe ser deverên em bên Rojava kir, careke dinê êrîşe ser we deverana dike, çawa di Kobanê de şikest wê em bêjin helbete jî çawa di çiyayê Garê de Em bêjin gerîla li wê derkê bi ser ket, careke dînê jî wê li em bêjin Avaşîn, li Metîna, li deverê hane ku hîro êrîş dike ye, wê careke dînê li wê derkê jî bişkeye. We dijî zêdetir em bêjin çiqas ku em va. fikra hîn berdewam bike, hîn zêdetir xwe xurtir bike wê helbete li wê derkê jî careke dînê gel û gerîla her di destek bine bi hevdu re wê bi ser kevne. Bijî berxwedana gerîla! Bijî berxwedana gerîla!